Pitir ji pênc sal e wekû beşek ji rojnamevanên Sunirê qeza Milî dibêjin. Navên me hatibûne tomarkirin bû dana parçên erdî ku di wî demî de çi kes ji me mifadar nebûye, belku mûçexorê hikûmetê jî nebûye. Lê di niha de careka dî daxwaz ji me kirîne ku mameleyên xwe pêşkêş bikeyîne ve û di gel de soznameka dadgehê. Ku ne mifadar bît û ne jî mûçexor bît. Ev di demekî de ku piraniya rojnamevanan di niha de mûçexor in lewma jî daxwazê ji sendîkayê dike yên pêdaçûnê di biryara xwe de biket. Eger ne, dê me helwîst hebît û xwenîşandan jî di ara de ne. Tenê ev biryara ele ser rojnamevanê di qeza Amêdî de hatiye sepandin ji ber ku berî nike hemî rojnamevanê van devera parçeyên erdî wegirtîne û hemî mifadar bûne. Rastî rastî em gelek nerazî ne ser vê biryarê û em nerazîbûna xwe diyar dikeyn û dê pêngavê mezintir jî havêjîn ji bilî ku dê seredana sendîkayê jî kê nîne xwepêşandana jî bikîn. Li wî wextê de ku me navê xwe tomar kiriye em ne muwazif bûyne li nav Sendîka Rojnivîsên Kurdistanê de em derve ne muwazif bûne bes vê gavê em bûne muwazif. Her çend yanî hemî qezayên dî parçên erdî ser hatine dabeşkirin bes Amêdiyê nebîtin. Ev wî wextî de bûye û ev naveya hatiye ser me jî yanî îhtîmale vê gavê gelek wesa hizir dikin ku me parçên erdî jî wergirtîne. Nûnerê Sendîka Rojnamevanên Kurdistanê li Amediyê ji derbarey ewê biryarê wiha dibêje. Ev delîve ye bo we rojnamevanê tenê karê rojnamevaniyê dikin û û çi pîşeyê dî nebî ji bilî karê rojnamevaniyê. Lewa ye gotî lazim e ferman ne bernebî wekî tu soznameke pêşkêşî sendîkayê dikey dê tê de diyar key ku ez ne fermanber im, ne hatime damezrandin çi fermangehê mîrî hikûmeta Herêma Kurdistanê û çi mûçeyê fermî li hikûmeta Herêma Kurdistanê min nîne. Û mifadar nînim ji dîsa ji parçeyê ez ew yê ne mifadar bûme. Lê sala 2012 navên sîh rojnamevanên Sunîrê qeza Amêdiyê bû dana parçeyên erdî ji bo wan hatibûne tomarkirin. Lê di niha de piştî çavarêbûna çendîn sala ew lîsta navan hate hilweşandin. Û careke dî û li dîv mercên sendîkayê ku rojnamevan mifadar nebî ji dana parçeyên erdî û mûçexorê dam û dezgehên hikûmetê jî nebît. Digel dana abûneyên salane muameleyên xwe pêşkêş bikin. Û ev ê biryarê jî hejmareke rojnamevanan bê beherkirîne. Nihat Wêremariyên RT, qeza Amêdiyê.